Merheba yadê. Xelkê ku ne? Xelkê Şingal. Şingal. Ku dire Şingalî ne? Ê Dugurê. Ê bi kurê. Hakê berê xwe didin ku? Em ê çine Kurdistanê. Ku dire Kurdistan? Walla Duhok bê, Zaxo bê, Erbîl bê, Silêmanî bê, hema ka kî dire? We çima Şengal berda? Ê walla Şingal kes jî heq neda. Pîs bûn. We çima berda? Me ji ber kuştinê berda ya be me ji ber çi yek tiştekî bo me naka. Yek tiştekî bo me naka. Kurdistan hata ba me pêşmerga terka me da. Tiştekî bo me nakin me em ê çi kin? Yek deqe merheba. Temaşevanên hêja. Win ê Rebîa ne. Temaşevanên hêja ne tenê gelê Şengalê direvê. Pêşmergeyên PDK'ê jî Şengalê vala dikin û direvin berê xwe didin Dihokê. Temaşevanê hêja weke gondivînin hake erebeyeke dî, wesayîtiyeke dî tije pêşmergeyên KDP ji Şengalê direvin berê xwe didin Dihokê. Ku dê diçin ku dê? Çima Zaxo çima? Yaw çima Şengalê naparêzin? Em neşe bersivê bidin. Temaşevanên hêja ka gon dibînin em li Rabîa ne. Pêşmergeyên PDK ew jî direvin ji ber vê yekê jî ji ber ku ev gel jî bê parastin dimêne nihakê vî gelî jî berê xwe dayiye aliyê dî. Hemî nihakê ji ber ku sîlahê wan tune ne, gazinên gel hene ew jî direvin ew jî nihakê berê xwe didin bajarên dîn Şengalê vala dikin. Weke gon dibînin Yekînên Parastina Gel YPG û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê di bajarê Rabîa de wê parastina vî bajarî bike li dijî komên çete yên DAIŞ'ê. بەڵێ سیپان هیچ زانیاریەک لەسەر بوونی هێزەکانی هەپەگە لە. Evara eriş çabuk. Sen cami he.